Jiyan Îbrahîm Hisên, endama Koordînasyona Meclisa Jin ya Bakur û Rojhilatê Sûrî. Wek ku tê zanîn ev zêderî du meha dewleta Tirkiyê dagirker û çeteyên pêv girêdayî her rojane êrîşî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûrî dikin. Bi topa, bi ofîsa, bi teyarên bê balafirên bê mirov êrîşî herêmê me dikin. Naxwaz ev herêm bi ewle jiyan bike. Rastî ev demek e Her û her şerekî pir giran û şerekî taybet li ser gelê Bakur Rojhilatê Sûrî dimeşînim. Dibê zê êrîş bikim, ez ê herêmek din dagir bikim. Lê li himberî wê jî rastî berxwedana gel heye, hişyarbûna gel li himber vê li ber van êrîşan jî heye. Lê em dibînin heta roja îro jî çixwase êrîş çêdibe, dewletên navnetewî, hikûmeta Şamê heta niha bêdeng e û ji bêdengiya xwe dernakeve. Yanî rastiyeke kanî ev kesê ku dibêjin em mafa diparêzin, Em jiyana zaroka diparêzin. Gelo ma rojane ev komkujiyê ku derheqê vî gelî tê kirin di riya balafirên dewleta Tirk ya dagirker û çeteyên pêv girêdayî û taybet di herêmên dagirkirî heger ana em behsa Serêkanî û Efrîn Girê Spî bikin rojane çiqas e bûyer û qirkirin û li himber wan gelê ku li wê deka tê dimane di wan herêmê xwe dimane rastî rojane rastî êrîş û qirkirinê tê kirin lê heta roja îro em karin bêjin cîhan gijî xwe kerr û lal û kûr kiriye bêdeng maye û hinek saziyên navnetewî yê ku ana ser axa em bêjin Bakurotê Sûrî jî ciyê xwe digirin rastî ew jî bêdengiya xwe em dema em dibînin ev saziyana jî bêdeng in mana tu ew jî hevalên dewleta Tirk in ku dihêlin ev êrîş ser herêma me çêbibe. Ji bo wê jî em rastî em dibînin ev êrîş her ku diçe zêdetir dibe. Lê li himber wê jî divê ku em jî wek gelê Bakurtê Sûrî hîn hişyartir bin. Rast e belkî wek Rêveberiya Xweser ya Bakurtê Sûrî ragihand ku em rewşa awarte jiyan bikin, em xwe hazir bikin şerekî ji bo ku rastî bûyera ku me 2018 dema ku Efrîn hat dagirkirin me jiyan kir her wiha 2019 dema Serê Kanî û Girê Spî jî hat diyarkirin yanî hat dagirkirin me ew jî jiyan kir ji bo ku em wê dîsa dubare nekin. Divê ku hazirtiyê me hebe ji bo ku em bêtir hevgirtî bin, em haziriya xwe ji vî şerî re bikin, hêza me hebe, em bi hêza xwe bawer bin, ji ber ku em nikarin xwe îtîmada xwe bavên ser tu hêza. Hêza me, hêza me yê leşkerî ye, gelê me ye ku em bi hev re destê xwe têxin destê hev li hember van dagirkeriyê û li ser van êrîşan jî em bivînin yek û em nehêlin ku herêmek din ji herêmê me bê dagirkirin, taybet ev herêmê me ku hatin rizgarkirin ji çeteyên ku herî hovane ku dinya giş jê ditirsiya Û dinya rastî ketibû teyekê ku çawa ji vê ji DAIŞ xilas bibe bi hêza Sûriya Demokratîk û heger em bêjin YPG û YPJ û heme kesên ku cihê xwe cihê tê digirin karîbûn DAIŞ tune bikin vê mentiqê bikin mentiqak bi ewle û aramî tê em tê jiyan bikin. Lê dîsa jî em dibînin dewleta Tirk nasekine her ku dibîne aramî û istiqrarî Li vê herêmê me çêdibe pêşketin û destkeftiyên pir mezin em dest dixin. Naxwaze ev projeya ku em dibêjin projeya netewa demokratîk, biratiya gelan ya ku li vir pêş ketiye, rastî hemû pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûrî bi hevdû re jiyan dikin, li hember êrîşa disekinin. Her hevgirtin xurttir dibe, hêza me xurttir dibîn, em dibînin dewleta Tirk her û her bêtir êrîşa dikin. Ji bo wê jî em dibînin di vê dema dawiyê de rastî gelek êrîş ser me tên kirin, gelek qirkirin, gelek şerê taybet jî ser herêmê tê kirin. Taybet ser jin û zarok û jinên ciwan jî tê kirin. Ji bo wê jî divê ku em di vê demê hîn bêhtir hişyar bin. Em hîn bêhtir hêza xwe xurtir bikin, em rêxistina xwe xurtir bikin, em xwe perwerde bikin, em xwe fêrî hemû rê û rêbazên ku em çawa çek rakin, em çawa parastina xwe bikin. Rast be kî em nebin yanî em cihê xwe çeperê şer negirin lê divê ku em wê jî zanibin ji bo ku em karibin parastina xwe û xaka xwe û malê xwe jî bikin. Her wiha ku em çawa fêrî tiştê tenduristî bikin ji bo ku em karibin dema ku şera qewimî em çawa wê jî haziriyê xwe jêr bikin. Rastî yanî ji ber ku me jiyan kiriye tiştê ku ev 10 salê şoreşê dikeve sala xwe bi 11 jî em ber sala 11 diçin. Rastî ji bo ku em karibin li hember vê êrîşê ji ber ku em zanin heger vê carê êrîşek çêbibe êrîşek herî zehmet bibe û ji ber ku heta niha jî kesî rast e belkî gelek hevdîtin di orta Rêveberiya Xweser û hikûmeta Şamê jî çêbû, bangewazî jî hat kirin ku em li hember dewleta Tirkî dagirker ya ku dixwaze axa Sûrî dagir bike, em bi hevdû re hêza xwe bikin yek û em nehêlin ku ev êrîş pêş bikeve. Lê em dibînin heta roja îro jî hikûmeta Şamê bêdeng maye ruxmî ax axa Sûrî ye. Û em jî em dibêjin Bakurtê Sûrî perçek Sûrî me ti carî xwe Sûrî qut nekirî ji bo ku em karibin em bi hêvî ne ku dewleta Şamê jî êdî bibe xwedî biryar xwedî helwest li himber vê dagirkeriyê. Her wiha hêzên ku ana li vê deka jî jiyan dikin heger tehalif Rûsya, Amerîka bi kîjan dewleta ku ana li ser axa Bakurtê Sûrî. Hazir e divê ku ne tenê ji bo berjewendiyê xwe em em vê dizanin yanî dema ku hatin vê deka û ketin herêmê me em zanin ew ne ji bo xelkên Bakurê Sûriyê hatin ew ji bo berjewendiyê xwe hatine ji bo ku karibin berjewendiyê xwe bi ser bixin milê xwe yê aborî xwe pêş bixin li ser aboriya Bakurê Sûrî jî û Sûrî giştî jî em dibînin her û her sîraek çêdibe ji bo wê jî em timî em dibêjin baweriya me bi hêza me ye. Hêza me û gelê me em ê bi hevdû re karibin li hember dagirkeriyê. Lê dîsa jî bangewaziya me ew e ji hemû saziyên navnetewî, hikûmetê ku ana li me gudarî dikin divê ku rastî êdî hezar cewî ji menatiqê me çêbibin. Rastî ji ber ku li sîng bi sîng dewleta Tirk û çeteyên wê nikar li hember hêzên Sûriya Demokratîk û YPG û YPJ bisekine. Ji bo wê tenê bi milê teyare de em karin dibêjin. Ji ber ku rastî ew sîlehê ku em karibin bi kar bînin li cem tune ku em bihêlin teyare bên sekinandin. Ji bo wê jî bangewaziya me ew e ku êdî ferd hezar cewî bê çêkirin ser herêmê me ku teyare nikaribin êrîşî mentiqê me bikin û belkî wedî di vê dema dawî gelek daxuyanî partiyên siyasî, tevgerê jin, gelek saziyên dîtir yên civaka sivîl daxuyanî dan. Ew jî bi vê çalakiya ku rastî êdî bera Ferd hezar cewî li ser herêmên Bakur û Rojhilatê Sûrî bê kirin. Ji bo wê dîsa jî bangewaziya me ew e ku rastî êdî bera bes qirkirina ku li ser gelê Kurd tê kirin, bes ji êrîşa ku li ser gelê Kurd tê kirin û li ser hemû gelên ku di Bakurê Sûrî tên jiyan kirin. Rast e belkî em dibêjin hedefa yekem gelê Kurd e lê dîsa jî pêkhateyên ku li vir jiyan dikin dema ku şer çêdibin ew jî dibin qurbaniya vî şerî. Êdî bes e şer û qirkirinê re êdî dem hatiye dema aşîtiyê û wekheviyê û însan bi azadî jiyan bikin.